سەرۆک بەرزەنی بە هەلکەوتە پێنجی و نەهەمین ساڵ ڕۆژە شۆڕەشە ئەیلوونێ پەیامێک بەڵاوکر و تێدەگوت بەریا پێنجی و نە ساڵان ڕۆژێکەوە کە ئیرۆدا مەزنترین شۆڕەشە سیاسی و چەکداری و جڤاکیە گەلێ کوردستانێ لە عێراقێ ji bo yê barevanikirinê di bermafên rewayên gelê Kurdistanê de dest pê kir. هەروەها سەرۆک بارزانî got şoreşa mezina Êlûnê şoreşeke serta seriya tevaya navçeyên cudayên Herêma Kurdistanê û tevaya Çîn û Tuêj û tevaya pêkhatên aynî û neteweyîyên Kurdistanê bû. Serok Barzanî dê peyama xwe de got herçî tevaya destkeft û xebat û têkoşana gelê Kurdistanê ji wî demî ve û heta weke niha derencamên şoreşa mezina Êlûnê ye. سەرۆک بارزانî dê peyama xwe de got şoreşa Êlûnê dibistanek bû ji bo gihandina xebatkar û têkoşerên sertaserî Kurdistanê. Şoreşa Êlûnê îrade û bawerbixwebûn ji bo gelê Kurdistanê vegerand û ji bo neyarên gelê Kurdistanê selmand ku ew nikarin dirêya perawêzxistinê û zordarî û stemkariyê li xelkê Kurdistanê ku xelkê Kurdistanê destberdarê mafên xwe bê. سەرۆک بارزانî got jî ku şoreşa Êlûnê bûye dîrok di xebata gelê me de ji ber li tevaya navçeyên Kurdistanê rêxistin û bîr û bawer û pêşmergebûn di nava xebatkar û têkoşerên Kurdistanê de xisteyek. Serok Barzanî got ku di vê helkefta pîroz de biha û hêz û tîna şoreşa Êlûnê bi tu awayekî nejbîrkirin û wê bimîne çiraya rêya xebata gelê me. Pêzanînên min ji bo xebat û mandûbûna tevaya şoreşger û pêşmerge û kadîrên şoreşa Êlûnê çi afretiyan jî zilam hene ku bi awayekî qaremanane rola wan hebû di vê şoreşa mezin de. Di dawiya peyama xwe de Serok Barzanî silav ji bo canê pakê şehîdên şoreşa Êlûnê û tevaya şehîdên rêya azadî şandin.